Bê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn em çûne nêv eşîra qeşîra gundê Elemûnê. Kerem kin em hev re gundê Elemûnê bigerê gelo çi heye û çi nîne. Dîsa rê vebû ji bo serxwebûn Dîsa rê vebû ji bo serxwebûn Jiyan bû jiyan ser milê xortan Jiyan bû jiyan ser milê xortan Hey lê lê Botan gel ha egîdan Hey lê lê Botan. Temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengî nêv eşîra qeşîra em niho li Elemûnê ne birayên me jî Başûrê Kurdistanê mêvanê gundê Elemûnê ne çend nêrîn û gotinê we ez ê bisîne ji xwe ez ezmana dengbêjê hêja û delal digerê ve vê dê me erdê girt ne min hoj wî hebî ne wî hoj me hebî nasîb mirin mêvan Rabbê banî belê dike û tu ser her du çavê min hatî Bakurê Kurdistanê. Zor memnûn, ez jî pê xweşhal bîm vê çavpêkeftinê. Ez wekû hunermend Serbest Gulî ji devera Guliyê hatîm qesta vê govend û dîlanê kirî. Govend û dîlan kurdewarî ne, yê di bab û bapîran in. Hem çand û hunera me jî ji kevin de Me kulturê xwe yê parastî hêvî darîm ev edet û teqalîtê li nav miletê me de yanî hêj berdewam bimînin ev edetên me. Vê ca me jî tu dîtê rastî keyfa me gele xweş bî ama şîbî tiştekê mufacee bû me çêbî ez pê keyfxweş bîm bi rastî. Wela tu borî muga ev mirinî ser seyota gulî dinivîse gura muga ev ne deng bîjê me bi. Ji min re tu dîsa şûn bihatî baş bî tu şûn bihatî. Belê erê wela cemaetê got min got ew Seydayê Mihemed bî. Ez jî pê xweşhal bîm bi rastî yanî bi dîtina te ez gelek keyfxweş bîm. Û zelamê camê jî ew jî Seydayê Ezet Zaxoga Bahdîna Serçava hatî nêv eşîra qeşîra ka tu çawa nî tu baş î? Spas ez gelek baş im. Spasiya te dikim ku ev çavpêkeftina te li gel me kirî û wek hunermendî gotî mifacee çêbûye ev çavpêkeftina. Di rêkê de me tu dîtê û me te ev çavpêkeftina li gel me kir. Rico vî vê sibê Evî nîvişkê dûnê esîl, hingiv yê kûrke malê yê birayê min Resûl xoriye, lem û hilê mehdûyê xweş bûye. Belê belê rast e belê erê wela weye. Gelek qedrê mêhvana digirin belê erê wela. Erê wellahî mehdê te îro gelek xweş e maşallah. Spas spas. Maşallah nezara Xwedê li te be. Spas memnûn. Tu ser çava xêr û silametî. Bêje em bila birayê me ji me re strangê bêje. Bila kerem kir. Ax hey hey û heylemên heylemên ax heylemişkê rew. Ay lê lemişkê rew. Ê ho Wey la serikê tey daro binê tey xulo lewo. Hey lê sala îsal hemî kul û xem û xiyalê dilê me meşiyane berê te û hey lemên û hey lemên ax hey lemişkê rew Ay lê lemişkê rew. Ay lê dayikê dînê serê kêrê mala xwe şewitî va bi daware. Û binêşkê rê mala xwe şewitî golekî ji golî wa vî sare. Keçika dibê wezê temaşe dikim ê êl û urbanê gundê mala bavê min re bina xwedê ji Elemûnê hatin xware. Ay lê dayikê dînê wezê berê xwe dimê delalê dilê min re bina xwedê can yeka şîn boza ne elimî siyare. Û canîka delalê dilê min re bina xwedê desta filitî linga dikite xaware. De heke wez kiçikê Evdala Xwedê çime pê şayî kavî canîkê xelk û alemê vê bexte dibêje baxa dinê wa heya hare Ey lê heke wez ê neçime pê şayî kavî canîkê dilê min re bena Xwedê tijî qehr û kul û kovan e hey lemên û hey lemên ax hey lemişkê rew. Wey tu her hebî, deng û dilê te sax be, em spasê. Te eziya çavê te maçî dikê, pê xweşhal bîn vê çav bêkeftinê, serkeftin înşellah, hîn bi xêr hatin ser çava. Bira tu çawa nî tu baş î? Saxbî ser çavên min. Navê te bi xêr. Navê min Seîd e li gundê Elemûnê. Min ser çava hatim bername. Jiyana te çawa dimeşê? Tu vê gundê de çi kar û barê dikî? Em ser gundî ne mesela em can can çine bajêr re can têne ser gundî. Pekî jiyana gund ser çi ye piranîn yanî? Jiyana gundî zemanında ser pezî bû, ser heywanî bû, mêşa bû ev tiştî xwe. Mêşên hingivî xwe. Belê. Tu her hebî. Gundê hewe jî gelek xweş e. Gundê gundê me xweş e vê gavê mesela gelek xweş e. Normal de biharê gundê me gelek xweş e. Belê rast e. Erê wala. Hûn çi zozan e an tu Erê wala em çi no zozan. Zozanên hewe hûn çi kîr zozan e? Em bêno zozan e me vel verdo jû bêne Kahnispiyê, pêrtir Selê Geliyê, pêrtir Meydan Belekê ye. Ev hemî balî mesela gundê Elemûnê ne. Yê vate Kûr Kemalê ye. Belê. Şiva Kûr Kemalê niho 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 çar metre berf heye. Erê Xwedê vê gavê korkî bala Xwedê piştî pênc be pênc mehdî jî mesela berferayê naçît. Ku em çine wêrê mesela kî çipî di cameyê bêt em çine wêrê gelek pîknîkekê bikin şolekî bikin. Wê dê gelek xweş. Erê Xwedê xweş e Xwedê wêrê xweş bûya biheştî. Erê wala. Ser çavên min hatin. Bira tu çawa ne tu baş î? Selam ser çava gere bi xêr. Navê te bi xêr. Navê me Îskender e. Îskender tu baş î şila halê te. Razî bî gere bi xêr te ser selam. Roja hewe çawa dimeşê xweş ne xweş. Baş elhamdulillah hema wekî birayê gotî hema aye we ye. Erê. Hema tu bijî ew wekîl e. Belê. Mica berê hewe çi dikira vê gundê de hewe çawa jiyan dikira tu ji me re behsa berê bike lo. Hema berê me gundê me bû em çûna zozan e ekî wekî birayê gotî. Belê. Em dixwazin me me pas hebû, me heywan hebû, me xwedan dike. Ma vê gavê ew tişqe wî nemaye. De bila Xwedê Teala silametiyê bide hewe û tu gelek sax bî û tu bibînî xêrê xweşî de birayê Îskender. Serçavê min. Sax bî spas. Belê me bilin hêjî em gundên eşîra qeşîr em hêjî bigerên nêv milat de dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe çend nêrîn û gotinên ev bisînê ez baş dizanim vê bihara holî xweş vê meha gulanê Bernameyekî xweş û dilê hewe bi. Tu çawa nî bira tu baş î? Baş e memnûn qisera dê. Çalan baş in dirma hewe. Sax bî spas. Gava dî hûrî kefiyo te gêrê do gêrê do gêrê do hewbî tu wê erdê ro ketî û hetê xwe qemera qepat kirin. Tu gîj bî. Xwedê ev welat gêj bû. Ne waya? Xwedê welat gêj kirin. Heme şi ku bizivire bizivire. Tu zanî esil de min he nekê min ku bila bizivire. Ez zanim ez ez bawer dikim be. Bi ca tu gîj bî qusê nerê. Ne qusûra efû ye. Navê te bi xêr? Navê min Ehsan. Birê Hesen roja te çawa dibû xweş, nexweş? Tu vê gundê de çi kar û barê dikî? Xwedê ez ê betal im, te çi şola nake. Tu betal î? Ê Xwedê min îşî ji te re dît. A. Ez ê te bixi axayê betalê gundê Elemûnê eşîra qeşîra. Tamam bixe axa betala. Mêvanên hêja miletê me yên Ertûşiya û qeşîra çi însanên betal bi yê bêne birayê min Yê nasname xwe bidigê, yê qeyda we bike, bî axayê Betala, Eşiya, Ertûşiya, Nêv Qeşiya, gundê Elemûnê, Pîşbeyê Şîvrezanê û Giremûzê jî serê we. Ne wele? Eynî we ye ser razî bî. Vêca ev betalên bêne te, tê qeyda we bikî. Gelek şanslî ne. Tu zanî çira şanslî ne? Temaşevanê hêja, zelamê min axayê Betal o, eynî zeman de dengbêj e jî. Bêje ez ê bijî hî dernega xwe qurmîj nekiye. Hî hî betal nehatine yê ewilê strangê jî şehra pêşkêş bike û kerem ke. Le le mirxê baboy baboy Ay Rabbi sabrım olam şahmette sabrım olam şahmette Sabrım olam şahmette sabrım olam şahmette Bena gulu rihana misku umara khude ve aziz aşfakla bekiçkete Keskedine demir cût karo misala sıcanım avdale khude da berdayay Ay demir dür le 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 bir aketem Le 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 samre le le berkhay ay baboy baboy Hay hay hay. Tu her hebî deng û dilê te sax bû em spasiya te tî û xatirê te. Ser çavên min gelek xêr hatin. Gelek sax memnûn em gelek em ji Bêrmanê tên. Hûn xêr silame ser çava eşîr Gelek sax bî. Eşîra ev jî yekê bota jî qenalê bota jî. Gelo dawetên hewe edetên wê çi wan in? Xwedê edetê tu yê Kurdewariya berê ne cil û berê berê ne usulê berê ne hema. Hemiyên berê ne. Hemiyên berê em dewamê dikin. Gelek sax ser serê me hatî. Em dema nêv miletên qeşî re digerên hûn nime cida ne. Hûn gelek sax bî. Gelek sax bî. Dê bila. Hûn ji Bêrmanê tê. Belê ji Bêrmanê belê. Dê bila cemaeta xwe bixêr Ser serê me çavê te maç. Ser serê me. Ser serê me. Dîsa rê vebû ji bo serxwebûn Dîsa rê vebû ji bo serxwebûn Jiyan bû jiyan ser milê xortan Jiyan bû jiyan ser milê xortan Hey lê lê botan gel ha gîdan Hey lê lê botan gel ha gîdan Kaniya şêran Tu çawa nî tu baş î? Ser serêm ser çava bi xêr hatin. Sax bî navê te bi xêr? Sacîda. Xwişka Sacîde dawetên hewe gelek xweş in yanî hûn çand û hunerê kurdî yanî tiştên kurdî hûn xwe dikî cilên kurdî hûn xwe dikî. Belê. Ne wele? Erê. Çend roj in dawetên hewe? Du ne. Du roj in. E. Bica dawetên qeşîro cida ne nêv bi tûnê eşîran. Belê. Ne wele? Dawetên me gelek xweş in e. Tu xweş vê gundê Elemûnê yan tu? Belê. E. Tu eşîro giran eşîro qeşîro ya xwişka Eşîro qeşîro me erê wala. Ser serê me hatin ser çava gelek bi xêr hatin. Tu gelek sax bî û tu her dem xêr û xweşiyê de bî û tên hûn biçî govendê. Belê ez ê ram çim e. Werin hêja vêca xwişka Sacîde tê me qemercî me dozme bielîmînî dawetê jî îro. Erê. Ne baş e. Erê. Vêca tu zanî dawetên me rast in yên hewe terz in. E belê. Carê zozanên hewe kûr kem wele ez çû dawetê ez çû bî. Em rastî jin çepî çin. E. Hûn çep diçî. E. Vêca Yên me rast nî hewe çep. Belê. Ji kur Kemal em çû dawetê ez jî çû serê guvendê miqey miqey binê guvendê ye. Min got kerem çi gunem hêviyo te ne. Tu nev jî çep e çepê me rastê hewa ye. Xêr hatin ser çava hatin. Jiyan hewa gunda hûn çawa dimeşê hûn çi kar û barê dikê gunda roja te çawa dimeşê? Xweda ma za li mal ma zik bike. Ema erê wala. Tu paz mez xweyê Ne wala ez xweda nake erê. Deh bizinê te hebe barê te vêdê gelek xweş. Ne wala ez bizinî xweda nakem. Ez ê bijî beyazê deh bizino bînin sacî te. Beyaz xweda nedike jî nike min beyaz ez xweda nakem. Ew jî hatiye ew diçe kor kemalê çi meydan belediyê çi meydan zengilê ne we? Erê wala. Tu her hebî û me wextê te jî stand û qusê nerê ne û tu bînî xêrê xweş. Ser serê me hatin ser çava hatin gelek bi xêr hatin. Tê kî va biçî tê biçî dawetê? E. Wê tu xêr silamet biçî dawetê. Navê te bi xêr? Jînda. Navê te bi xêr? Navê min Dengê Botan e. Ha. Wê tu xêr silamet Jînda biçî dawetê. Biçe dawetê her xweş in jî ne waya qey? E, dixweş in. Ey wala tu her tu zanî dawetê bikî. E. Tê me jî bielîmînan tu me neelîmînî dawetê. Ez heve elîmînim. Hevalê Qemercî eve Jînda yê me bielîmînî govend û dîlanê. Em ê niho xwe betal kî em ê biçîn Govend û dîlana eşîra qeşîra û jînda mamostê me ye tu her hebî jînda. Xwedê ji te razî bê gelek bi xêr hatî ser çava. Tu çanî tu baş î? Xwedê ji te razî bê gelek bi xêr hatî çanî. Wellahî tu sax bî me jî qesta heve kir me got em jî daweta hev ser xêrê bi. Gela bi xêr hatî. Tu ji kî hatî xwişka min? Xwedê za Culemêrgê hatîm domama zavayê me. Ser çava tu ji Culemêrgê heta bêdê tu xêr sira me. Xwedê ji te razî bî gelek sax bî. Tu ji kî hatî xwişka min? Ez ji Kurdistana Iraqê hatîm. Wey tu hebî tu başûrê Kurdistanê hatî. Belê. Tu ji kî de başûr hatî? Zaxo. Zaxo va Bahdîna. Wey tu her hebî tu gelê sax bî. Xwedê harîka bê ez goyî te me gelê me. Tu ser çava dahatên heve çend roj in yê vêdê çend roj in hemî eynî ne? Rojê xena ye û êka dîtirê ya xelata ye borî xelas bî. Zaxo heta vêdê. Erê Xwedê. Gelê me. Dahatên hev ser xêrê bi. Tu her hebî, tu gelê sax bî. Ser serê min, ser çavên min. Ez tewe gelek keyfxweş im, gela bi xêr hatin, ser çava hatin. Tu çawa nî, tu baş î? Eyvallah Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Navê min Fehîme ye, ma çima dawet? Tu her hebî, tu her dem holî govenda, dîlana, seyrana de bî, Xwedê huzîr û tifaqê bide te Fehîma delal. Eyvallah Xwedê ji te razî be, bi xêr hatin. Tu baş î şile? Xwedê ji te razî be, navê bes e. Tu şerm dikî, ne weye? Bêje te cil û libasê xwe holî spehî te kî dê çêkir holî ev cilên he? Te kî dê çêkir ji dê? Culemêrgê min ê. Culemêrgê ji xwe Culemêrgê çand û hûnera kurdî Culemêrga rengîn e zaten. Ne weye qey? Weye belê. Yallah tu her hebî, tu her dem seyran û govend û dîlana de bî xatirê te. Yallah Xwedê ji te razî. Zaten Fehîmo jî şerm dikir bi ştexile. Hema dibêje ya Rabbî ev zîka bela xwe ji min veke ev biçe. Ev kî re derket, ev kî re hat bêdê ne weye? Tu jî ne weye dibêjî niho. Xwe dezavet bêjim. Bawer bike emrê te yê çûyî û yê mayî ji te re biryanîn ev ê bimîne. Ne wele qey. E tu her hebî û tu gel sax bî. Eyvallah. Spas xweş û tu bînî xwe tu bînî xêr û xweşiyê de. Bira tu çawa nî tu baş î? Gelek sax bî memnûn Xwedê şev razî bî. Hûn gelek bi xêr hatin ser çavê min. Em gelek keyfxweş bî dîtina hewe. Hûn her dem xêr û xweşiyê de bîn. Gelek sax bî memnûn. Tewaya miletê me nav xweşiyê de bî înşallah. Xwedê şev razî bîtin. Dawetên hewe ser xêrê bi çend roj in çend şev in birayê min? Xwedê hevalê min dawetê me du roj in. Rojek tewayê gund diket. Roja duwê jî mêvanê ji derkeftî tên tevlî şahiya me bîtin. Sedca ser xêrê bi. Xwedê huzûr û tifaqê bide. Gelek sax bî. Birayê min Silêman tu jî ku xêr hatî ku heval vê tu baş î şila? Tu gelek sax bî hevalê Mihemed tu jî gelek bi xêr hatî ser serê min ser çavê. Halê te keyfa te çi ye birayê min? Saxiya canê te zor spas tu her hebî tu çi dikî? Em biçin Elkê em nebî mêvanê Silêman em nobûrî illa em mêvanê wî ne. Xwedê ji te razî bî tu her hebî zor spas hevalê Mehmed. Xwedê em xwe jî hatine daweta Elemûnê ya eşîra Qeşûra. Em jî dawetiyê tu wan ez jî mêvan im li vêrê. Tu sax bî û dua ser xêrê bî hûn bibînî xêrê xweş. Xwedê ji te razî be hevalê me. Sax bî Xwedê rehetê bî. Ser çava bira. Sax bî spas. Spas. Zelamên camê merheba şeva re. Merheba ser çava gelek. Tu baş î şila? Ser çava memnûn. Hûn çawa hûn baş in? Tu gelek sax bî spasiya te dike. Zelamê camê û boş. Heyala ser ser çava. Beco bi zivire. Gava dî me yek çêkî me devikî li wê erdê de holî zivirî zivirî li erdê ket. Gelek bi xêr hatin ser çava. Tu her hebî pîroz bi ko çêke dê ez qurbano. Ma şila ji xwe diro çi bêje xemla wî spehî ye. Wey lê min dilê wî xwe wê zelamê camê û boş. Me ji babu kala girtî. Eh tu her hebî. Pîroz û binbar be. Mêvanên hêja şûti serva cil û libasên çand û hunerê kurdî gelê gelê xweş e. Birayê Hecî tu çawa nî tu baş î? Sax bî ser serê min tu jî. Keyfa te halê te? Elhemdulillah gelê memnûn. Daytên her ser xêrê bi. Xwedê ji te razî bî tu jî. Me hûn dîtî em dîsa keyfxweş bî em gelê keyfxweş bî. Em jî gelek te keyfxweş in û programê te û bernameyê hûn gelek xêr hatin ser serê min ser çava. Em ê çendê biçin Zozana vêjo. Xwedê Zozana ev sal e gelê dereng em ê çin. Çi gundî berf re hatî bawer bike xizîran jî dişte dûmayî hêj em neçûn. Ez bakê berfa nuh liya kevin bê. Ile ile ev sal e dê welê yetin belê. Çi nê vêjo halê te çi ye roja te çawa dibore? Ez serê min Xwedê rojê me gele lawt bûn elhemdulillah nav heywanî û mêşa û ma min ku ken ma şolê me. Hefta dinya ye. Erê wela. Bila tu sax bî û Xweda rehetiyê bide te tu binê xêra Ser serê min, ser çavê min, xêr û silamet. Her hebî. Ser serê min, Mihemed, ser çavê min bila. Mêvanên hêja, bawer bike ji xwe ev ezmana li beyazê diger. Ev e beyaz jî me pê dê dît. Ne weye, tu baş î şila? Baş e Xwedê şev razî bî ser Tu ji kî va tê holê? Xwedê min çine nav dahatî. Tu xêr û silamet, tu ser çava tê. Bît, hûn jî gelek bi xêr hatin ser çava. Roja te çawa dimeşê, xweş, ne xweş? Idare Xwedê şev razî bît. Tu sal diçî zozana, tu naçî zozana? Xwedê na wala naçime zozana ev sal. Mêvanên hêja hecem xwişka xwe beyaz û zozana dibî mêvanê wê. Tu her hebî telefona te lê dastan kî. Mêvanê hêja mana xwişka beyaz telefonê lê da ka bila bixîve. Bêje halê te çi ye? Baş e? Wallahi baş e Xwedê şev razî bît hûn gelek bi xêr hatin ser Ev e Sacîde û Erom jî hat. Belê. Xêr hatî. Tişta razî. Te got ew ma tenê ez heman nehêle tenê ne we? Erê wala. Got ez jintiya xwe nehêle tenê hem ez ê biçim re. Hûn ser çavatê da te jî ser xêrê be. Xwedê şev razî be hûn jî gelek bi xêr hatin ser çava. Gelsa bê û kerem kin em hev re biçî dawetê. Mêvanên hêja em ê biçîn dawetê û govenda, dîlana, eşîra Qeşîro. Hey lê lê Botan Kelha Egîdan Hey lê lê Botan Kelha Egîdan Kaniya şêra. Birayê Hesen tu xêr hatî. Xêrendar bî Xwedê ji te razî bî. Birayê Hesen kayê çiqa xelat dane ez nizane lê bes xelatên Kurdistanê de xwezî ji xêrê Xwedê re Anûs tunebiya. Hemî kesê çi danya bixistan zarfê de navê xwe ser binivîsiya û danya wê dê. Tu kesê negote ev qo pere danê ev qo pere danê. Însan jî belkî bikare sed milyaro jî dane, însan jî 500 milyono jî bide belkî deyn bike dane. Vêje her kes navê xwe ser zarfê binivîse wey re'ya bavî sindoqê de biçe hem serbilind e û hem serferaz e. Ez xelet cimaet. Durust e. İnşallah zamanek nêzik de em em jî dê kevin ser welêt. İnşallah dê welêt. Bêje hûn ser çava ji mehge hatî hûn xêr silamet hatî. Dişa hûn jî gelek xêr hatin ser serê min. Elhamdulillah Xwedê ji te razî be. Me tu dît em gelek keyfxweş bî tu cimaeta hêja û delal. Teşekkür etkim memnun Xwedê ji te razî be. Gelek xêr hatin ser serê. Gelek sax bî û spasiya te. Sax bin gelek memnun hûn gelek xêr Xatirê te. Ser serê min ser çava gelek memnun gelek xêr hatin. Tu çanî mama tu baş î? Halê te çi ye? Ez xulamê te. Ev jî esnaf Dero hînê hatiye, dero hînê wey keviko ser hêlînê. Tu ser serê me hatî. Hikmet tu jî hikmet hikmetê bira. Ser çawa Tu kes wey hikmet xez nonê wî naxwe. Teşekkür ederim. Xwedê ji te razî be. Elna firna wî heye. Awlem nonê wî dixwe. Eyvallah memnun Xwedê ji Baş inşallah. Seyê min ser çawan gelek memnun me hezek. Te rewşa Çawanî tu baş inşallah. Vallahi me hûn dîtî ez gelek keyfxweş bûm. Hûn jî gelek bi xêr hatin hûn ser çawan hatin bira teşekkür hewa dikî memnun. Teala her demê holê huzîrê, xweşiyê, tifaqê bixîne. Amîn Xwedê ji me razî be amîn. Elhamdulillah Xwedê ji me hemî ji razî be. Te çad bû xweş. Elhamdulillah şükür. Xwedê xweşiyê bide te. Sanki ez bijî derê hînê sal qeder berf hatiye wana. Ey wallah hatiye. Elhamdulillah maşallah ew iş kemek rahmeteki Xwedê ye inşallah. Her hebî û tu gelê saxbî xwe. Ser çavan hatî Mehmet Bey teşekkür ki Xwedê. Spas. Her hebî. Xwedê ji te razî bî ser serê min hatî ser Me ji gotin ka xesiyo bîkê gotin be xesiyo. Tu gelek xêr hatî ewla ez xesiya bîkê me ser çavên min hatin gelek xêr hatin. Gel saxbî dua te her ser xêrê. Xwedê ji te razî bî eqbel serê zarokê te we bî min gelek şewe minet e. Hûn dengê botan jî ser serê min hatin ser çavên min. Ez gelek pê keyfxweş im hûn here nav dihata kurê min. Kurê te ewil e tu. Walla vê kurê min ewil ez zewicînim. Xwedê. Heyecanê wê çi heye gelo? Xwedê keyfa min gelek xweş e û ev e jî min miletê min de kom bûye vê yekê ez gelek keyfxweş im. Gelek qerebalix e jî maşallah. Erê bi Xwedê dihatin me qeşûra tone gelek qerebalix in ez gelek keyfxweş im parna hewe hemiya hûn ser çavên min hatin. Her hebî xwişka min. Ser serê min hatî. Û saca ser xêr be Xwedê Teala silametiyê bide hewe. Amîn înşallah Xwedê ji te razî bî min gelek ji te minet e bira hûn ser çavên min hatin spasiya birayê xwe dikim. Edetên hewe çawan in gelo? Hemiyet hatîne ser daweta me, daweta me du roj in. Ev e duhî me ya başlê kîrî heta ev rokê, ev rokê jê me başlekî me firavîn a demê vanê dixwe û belê firavîn hêvanên me xwe yên bi re min xelat demê xelata dê xelatê dixwe jê avêjin. Piştî hingê me bûk û zavayê dixwe îne dawetê. Tam vê meha gulonê hewa holê ev roj eyarkî Xwedê wey vê rojê wey vê mehê geş huzîr û tifaqê bide. Erê bi Xwedê nasîb e birayê Mihemed ho çêbû. Ev e du sal em jî li ber xwe den ev weke bû nasîb. Erê wellahî. Ser xêrê be. Razî bîtin min gelek ji birayê xwe minet e hûn ser çavên min hatin ji bo ta nê heta vêrê. Ekîba xwe ve tu ser serê min hatî. Ser min hatî tu ser serê min hatî oxir bîtin. Ku tu çawa nî tu baş î? Baş e dayê ku Navê te bi xêr? Zîlan e nav. Wey tu her hebî Zîlan. Zîlan navê gelê xweş e ha. Ne wele qey. Dayê ku te ev nav te can bavê te? Bavê min. Bavê te? Wey em destê bavê te maçî dikî ev navê holî xweş te kirî. Xwedê ji te razî be. Wija tu jî hatî dawetê îro ne weye? Eh. Tu kî hatî? Ez û heval xwe da xwe. Heval navê çi bî? Ko were ew were vêdê? Ew fihê dikî bê. Ne weye? Çîçek. Ew şerm dikî bê ne weye? Eh şerm. Ko tu çawa nî tu baş î? Baş e idare tu Tu her hebî. Vêca tu hevalê xwe re xev hatî? Eh. Wê tu ser çi hatî navê te bi xêr? Zübeyda ye. Wê tu ser çi hatî Zübeyde? Vêca îro xweş e ne weye qey? Hema baran neyê hûn ê daweta xwe bikî. Eh. Vêca qismet. Qismet e vêca. Emerê Xwedê. Wela tu sax bî û xatirê te tu ser çi hatî û tu her hebî zîlan. Hûn jî bi xêr hatin. Zû ez çi pasta bike. Daweta te ji holê xweş bî. Dayika bi seraş min nekê bo xalfa Xwedê. Tu ji vî gundê de an tu gundê Ez ne ji vî gundî ez aş min yan şehatim. Tu xêr û silamet pinyan şetovê tu ser çavê birayê xwe hatî. Razî ser çam nêşin ser serê min. Navê te bi xêr? Navê min Sebîha. Sebîha. Bijo dawetên hewe ji holî qerebalix û xweş in. Ne bi Xwedê dahatê me ne tot labûn dixweş bûn ne bi Xwedê. Ne holî xweş. Dahatên me kêm bûn, dahal û zirna bûn, bes bi zextir bûn xweştir bûn ji vê gavê. Hingê pêtê huzûr hebû. Erê bi Xwedê huzûr hebû. Daweta daweta te çend roj û çend şev bû dîta? Daweta min du şev û du roja bû. Du şev û du roj. Erê walla. Xwedê silametiyê bide. Bîra te berê nehat îro dema tu hatî dawetê. Belê walla bîra min têt bes. Wî hingê xweştir bû ji vê gavê. Siyanet hebû, qedir hebû. Zaten her de. Zaten her dem mû dibêje xwezî rojên borî mûnav ji pîşemoyê çawa çêbû. Belê belê erê wala bo Xwedê şed û bîlla. Erê bi Xwedê. Her rojên borî re hisret û dilê mû. Erê bi Xwedê hindî roja paştir e nexweştir e. Erê wala rast e. Berê xweş bû, huzûr hebû, siyanet hebû. Qed û siyanet hebû, qedir hebû. Wala xeberê te. Erê bi Xwedê hûn xêr Lê niho tu tişt welî wayî berê nema. Erê bi Xwedê çi nema bira. Xwedê ji te razî bûn. Xwe tu çawa nî tu baş înşallah. Xwedê ji te razî be gelek memnûn. Roja te çawa dibe roja te çawa bine. Xwedê evro xweş e duhî baran bûye ne xweş bû erê wala. Mana îsal elhamdulillah gelê gelê baran hat. Erê wala gelê hat û ev mevsîme ne daweta ji xwe. Ma ev rojê bû nasîb. Ama daweta îsal ya yekemîn elemûnê ev dawet çêbû. Ev dawet e înşallah bi keyfek. Milcê xurxura ewra, milcê barana, milcê tava. Erê wala. Ma baran ji ber em dawetê xwe dikenin bi ser dawetê xwe dirust in. Erê wala. Tu her hebî, tu gelê sax bî. Heta me gelek memnûn di şeva razî bîtin. Mêvanên hêja, dayika min a hêja û delal, em her dem bê elemûnê em mêvanê dayika xwe ne. Ka tu çawa nî, tu baş î? Xwedê ji te razî bî, ser serê min, ser çavê min, hûn gelek bi xêr hatin. Tu sax bî. Li her kar bî. Dê şeve razî bî, hûn gelek bi xêr hatin. Xwedê zelamê te be. Dê şeve razî bî. Xwedê cihê bêxe cinet. Gelek bi xêr hatin, ser çavê min hatin. Xwedê alî. Tu çawa nî, tu baş î? Elhemdulillah, şükür ji Xwedê min gelê şeve min e. Te baş î elhemdulillah. Te razî be. Çiya kî de ew na xwe. Xwedê tiya diya li nav xêr û şerra xalê xwe belê ney lêrê ye. Silametiyê bide. Erê wala. Em bî mêvanê hewe ew qedr û qîmetê te û zelamê xwe dayî me. Îro çûye ser dilovaniya xwe eve heşt meh e. Xwedê Teala cihê bêxe cinet, Xwedê sebrê bide dayika me. Xwedê alîkar bî tu gelek bi xêr hatî. Ser çavên min ser serê min. Em kengê bê vê de jî em mêvanê dayika xwe ne. Bê razî kî gava hûn bên ser serê min bên ser çavên min bên. Tu sax bî spasiya te dike tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser serê min ser çavên min xêr û Tu sax bî spas tu her hebî. Baş e gelek memnûn ser serê min ser çava. Hûn çawa in baş in? Tu ji kî de hatiyî xwişka me? Xwedê ma ji xelkê vêrê me. Tu Elemûnê yî? Belê. Eşîra qeşîra? Belê. Tu her hebî û ser çava. Rojan hewe çawa dibûre xweş, nexweş? Xwedê baş e elhemdulillah şikir. Baş e îdare elhemdulillah. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu gel saxbî mêvanên hêja me gamê vê de biçî govend û dîlanê baranê lê kir. Me hemî çikê xwe kî bin vê çadirê va. Welê holê saetê jî rehma Xwedê bisetîne me yê govend û dîlana xwe bigirta ne wele. Erê wallah belê. Ser çava tu jî hatî dawetê tu her. Rêşte razî bî gelek memnûn ji gelek xêr hatin ser serê min ser çava. Spas ez çanê xwe hemi tu baş. Serê min Mehmet abi ser çavên me gelek xêr hatî. Halê te keyf. Saxiya te ser serê me hatî ser çavên me. Roja hewa îro çawa dimeşê xweş nexweş holê baranê jî. Roja me çi kir xweş e baran rehma Xwedayê bila li me bêtin. Her bêtin. Extê baran biçe. Extê baranê te min çirane. Ser serê me hatî. Her wextekê me divê tu bê nav şîn û şahiyên me Ertoşya, her çar parçeyê Kurdistanê em dixwazin tu her wextekê bê. Kengî tu bê tu ser serê me bê tu ser çavên me bê. Tanî tu baş î. Wey tu sax bê ser çava tu bi xêra tê ser çava tê Mehmet abê. Xwedê quwetê bide te. Xwe rehme li dey bavê te. Maşallah hinde tu jî hatî em çî kû dê tu çay ciyê wayî. Xwedê meşhûr hekî ne loxî bono olemê gozî me nedikir. Andaç, ez çim Dêroyînê, ez çim hemî bêrgo digerim, ez çim Mêrsîn, Antalya, Entobê. Dawet û êkê çend hezar însanê dê bi minet bitirînî û tê çayê bidî wan. Xwedê 10,000 be, 12,000 be, 15,000 însan bêt bê minet te ji dek. Ez her zaman çeydanliqê min ji de hazir in, ez sürekli çawa ser pelo çêdikim. Çawa xweş û spehî. Çawî her demê ser pelo e. Yên hû yekê dogere mêvanên hêja. Ko yekê dogere ko çawa ne. Em ê ço meşhûr çoyê cî jî vexwî. Ço ser pelo. Ço çodoncê xwe 15 lître tê heye. Belê. Ev bêlge çend bêlgo diyar hem meşhûr çaycı hinkî çoyî xweş e. Olam maşallah hinkî di vaxwen ji dik bê meşhûr çoy û hoso xweş mispehî nedîte. Hîbê çoyê dem nede. Ne hewce tu holê xweş kî. Erê wallah rast e. No em jî xweş bike temaşevanê bijî xwedê newa ya. Hîç te tam dem nede te zanî. Belê rast e wey te. Mêvanên hêja 20 deqîqe dî ev çahê dem bide ça ser pelo û xwedê bikî nasîbê hewe hemîçko û zelamê Ya bije hemiyo. Ez jê hemiyo jê bibi demon û jê Xwedê Teala çi qezo belo nîşe kesê nedit. Ez her zaman beklemişe hemiyo dibim bê doweta de özel olarak ez çoy bidim hem. Biçûk heta mezin. Dayika zavayî wereş nav jinay. Dibêjim dê. Te xwazî ca te bazina Boy kaş te xwazî ca te bazina Wereş namera wereş namera Babe zavayî wereş namera Bu kaş te xwazê cevga xwe vera Babe zavayî wereş namera Zava delale servanê mera Zavay delale servanê mera Kolke merişkay, kolke merişkay Zavay delale kolke merişkay Mexena kelay sena erişka Mexena kelay heta erişkay Zava delale servare xişka Zavay delale servare xişka Hay şenge şenge şere sa şenge Şekra ha şeşton et. Ertoşa denge. Me xatirate. Hûn her hebî deng û dilê her sax be tu gelê sax be. Te razim gele te minete. Gele bixêr hatin ser çava. Hûn tinêne lem hûn. Eyvallah. Hay me nakin ha. Hûn kes çira orî? Hem ya xwe çekirî bo qemerê hay me nakin. Eyvallah. Vê rasta. Gele bixêr hatin ser çava. Hemîş ko xwe ji bo qemerê çekine orî me. Eyvallah bira gele bixêr hatin. Bor hemî kes ser pişta beyaz. Eyvallah. Ey Xwedê. Dayê tu çawanî tu baş î? Vallahi baş e me tegorî ser çavên me hatê. Navê te bixêr. Navê min Şirîn e. Wey xweş şirîn e mêvanên hêja delal. Roja Xwedê tu dayê tu hûnî şirînî. Ne weye? Xwedê e Xwedê harîkarî. Navê navê pîrga min jî Hacî Şirîn bî Xwedê cihê bixê cinet. İnşallah Xwedê min jî bikete hecîl gelê. Ser çavên me hatin. Geyfa me gele bi hewetê hûn gele bi xêr hatin. Ser çavên me hatin. Hêja dawetên hewayên berê. Çawa bî tu ji me re behsa hingê bikî. Xwedê dihatêt berê netabûne me têgorî. Hema jin ku zelam û cida dikir xalim navê nedikir hingê. Jinka poşî serê bûn û serê wa girêday bû boya nebû lêv sorkirin nebû. Hema da hokene poşê girêdin û hema da bi rê kevin. Aha istihayê bi xwe çê dikin û girêdin hêj hindek el mal dirist nebûne. Erê bi Quranê. Nihe Mamedê min xale te gorî îmkanetê di vî zamanî gelek xweş in belê dilî nexweş e sixintiyê gelê yê teyîn. Çi dilê bê nexweşî û bê sixintî nînin me te gorî. Aynen gotina te ye. Min gelek ji te minete Xwedê harîkar bî ser çavên min hatin. Manê zaman Dinya her dinya zaman hate guhorînê. Vê cavêt em li dû zamanê bi çend zaman li dû me nayêt. Dinya hema her şibî xwe ye belê însan û hemî degîj bûn ha negorîn. E. Belê û însanê vî zamanê jî kes kesê naket. Kî ku hez ke dê veken me tê gorî. Tu bêje ka dayê be kurikê xwe dayê gorî be kiçê ez ji te çêteyê zanim ha ev e ho baş e dê bê ne tu ya berê te aqil nebû. Te aqil nebû ma ferqa hebe û bizna nebû min got te dayê me aqil hebû aqilê me yê şermê bû. Yê şermê bû yê behsê mixabinî bû yê dil pê ve yê bû dilê me nav zelamên me ve. Ha me hot gote me têgorî eh. Erê me şerm hebû bice vî zamanê Mehmedê me têgorî şerma kêm bû lewanekê hemî tişt ha holê hane. Erê walla me têgorî gele şte minete ez. Tu her dem vî gundê de tu gundê dê hatî. No no ez alê ha mala me ve lêwal werde he. Tu her dem Elemonê. Erê bi xwe ez her dem alê re mergê min goy. Em jî pîr bûn em çand çave mel mela herê kengî kibarê bo me ke. Xwedê. Xwedê Teala emrê dirêj bide te. Xwedê ji te razî bî. Ser çavên me hatin gele şevin. Spasiya te tê. Her hebe Xwedê Teala yardima heve bike kî rê xwe pê veçûn amanete Allahî bin. Xwedê rehetiye bide te. Xwedê ji te razî bî. Tu ser çavên me hatî me tê gorî gele mergê min gorî. Kom çawanî hûn baş î? Baş î derê wala. Navê te bixêr? Esmer Önmez. Tu xêr selamet hatî dawetê navê te bixêr? Gülfem. Wey tu ser çava hatî tu baş îşala? Baş ê derê hûn qiskem. Roja heve çawa dibû xweş ne Xwedê xweş e bez ev barana nasekinin. Mana baran bereket e hingî vê çêtir e. Xwedê bereket e bez nahilît em daweta xwe keyfa xwe bikin. Îşala dawet tu xweş hûnê bikî û bila Xwedê Teala rehmgê jî bînî û hingî baran bê xweştir e. Xwedê ji te razî bît hûn jî bi xêr hatin gundê me. Spasiya te çi tu her hebî. Navê te bixêr? Asmîn navê min. Asmîn e Xwedî kesk û soza xwe girê daye û keçika delal e û eşîra qeşîra de. Xwe tu baş î şila? Baş ê der hin ku dikin dir ma Wellahî em jî digerin deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Kurdistanê me got îro em mêvanê eşîra qeşîra ne. Xêr hatin gilek. Tu baş î şila? Baş ê der gilek memnûn. Roja te çawa dibû? Xweş, ne xweş? Xwedê ji ber vê baranê gelek xweş neborî bes dawet gava lê de keyfa me xweş dibî. Ne ne îşila baranê bêngê bisekin hûnê daweta xwe bikin. Îşallah muhîmî çika ke min xwe. Tu her hebî û tu gelek sax bî. Gelek memnûn tişta. Sax bî. Navê te bixêr? Sevgî. Sevgî. Fekê hemû sevgî xwe rûyê wê diherike. Kura va holê zalogên da camê û baş. Tu halê te çi ye? Baş Xwedê sazê tu kutî. Keyfa te îro tam xweş e. De ji ber baranê gere nexweş e bes Ne ne baran bê xweştir e. Fekê hevalên te hemî li vê de ne. Hûn hê govenda xwe bigirî. Înşallah. Bila hûn her hebî. Xatirê heve hûn bin xêr xweş. Ser çav Xwedê sazê xêr hat. Bir temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengî nêv eşîra qeşîra gundê Elemûnê em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida zûzanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa em ê vanê malê hewe ne silam rê şero xatirê hewe.